Wezareta Enerjiyê lîsteya nû ya buhayê mazot, benzînê û cereyên gazê jî diyar kir. Li gorî vê lîsteya ku hatiye diyarkirin buha hatiye kêmkirin. Wezîrê Enerjiyê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê pêşinyarên Komîteya Daîmî ya diyarkirina buhayên petrolê û çavkaniyên medenî bi vî awayî derbarê kêmkirina buhayên sotemeniyê û bikaranîna lêreya Sûrî li şûna dolarê de pejirand. Li gorî lîsteya nû ya buhayan, buhayê lîsteyeke benzîna oktana 95 niha bûye 130 lêreyên Sûrî, buhayê lîtreya benzîna oktana notî bûye 125 hezar lêreyên Sûrî. Her wiha buhayê lîtreya mazotê bi rêjeya 0.14037 daket û bû 1700 lêreyên Sûrî, buhayê cereya gazê jî ji sedî bi rêjeya 15049 daket û bû 150 hezar lêreyên Sûrî, buhayê cereya gazê ya pêşesaziyê jî bûye 24 hezar lêreyê Sûrî. Wezaretê diyar kir ku ev biryar di çarçoveya lênerîna asayî ya buhayê petrolê û pêşniyarên Komîteya Daîmî ye. Her wiha li gorî guherînên aborî de hatiye dayîn ku karûbarên îstiqrarkirina sûkê xurt bike û misogeriya daîmî ya petrolê peyda bike, di heman demê de xizmeta welatiyan û aboriya niştemanî bike. Beriya derxistina vê biryarê kirîn û firotina sotemenî û gazê bi dolar bû.